Êvar baş temaşevanên hêja bi bernameyeke careke din bi bernameyek taybet em li pêşberî we ne. Ev sê roj in dewleta Tirk a dagirker bi awayekî dijwar û bi balafirên xwe yên şer êrîşî Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike. Di van êrîşan de navendên xizmetê weke cihên petrol, elektrîk, her wiha cihên avê, kargehên welatiyan dike hedef. Ji xwe di van êrîşan de rastarast sivîl jî tên hedefgirtin. Li gorî bilançoya dawî heya niha heşt sivîl şehîd bûne, di nav wan de jî du jin hene. Her wiha 12 sivîl jî birîndar bûne. Ji xwe ji Dêrîkê, Tirbespiyê, Amûdê, Qamişlo heta bi Şehba û Kobanê ve ev êrîş dewam dikin. Ev sê roj in pêleke berfireh ya êrîşan li dijî Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatiye hatiye destpêkirin. Ji xwe em ê di vê bernameya xwe de behsa armancên êrîşan bikin. Di van sê rojan de çi hatiye qewimandin? Lê beriya ku em dest bi bernameya xwe bikin, Berpirsê Navenda Ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Ferhad Şamî daxuyaniyeke nivîskî li ser malpera xwe weşand û tê de diyar kir ku ji vê sibehê ve ango di van êrîşên dawî de zêdeyî 25 cihên navendên xizmetê hatine hedefgirtin. Her wiha di van êrîşan de jî heşt sivîl şehîd bûne. Ferhad Şemî tekez kir ku di parastina gelê herêmê de ew ê berdewam bin û bersiva tevahî êrîşan bidin. Ji xwe em ê van xalan bi mêvanên xwe yên yê li stûdyo rojnamevan Ekrem Bereket her wiha li Hesekê jî Ramadan Fetteh hevserokê PYD li Hesekê her wiha li ji Ewropayê jî Hevserokê Kongraya Gel Remzî Kartal, Em ê van xalan bi mêvanên xwe re gotûbêj bikin. Lê berê beriyê jî em ê ji Ekrem dest pê bikin. Ekrem êvara te baş be. Ev sê roj in êrîşên dijwar li dijî Bakur Rojhilatê Sûriyê tên meşandin. Bi taybet navendên xizmetê tên hedefgirtin. Li gorî ku hûn dişopînin, hûn van êrîşan çawa dibînin? Belê, dem baş ji bo we jî û temaşevanên Rojava TV. Niha êrîşên dewleta Tirk destpêk li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî ne êrîşên nû ne. Ev êrîşên dewleta Tirk ji Nîsana 2017 heta roja îro bi rengekî wek artêş fermî êrîşî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê dike. Ev êrîş carna asta we kêm dibe, carna asta we bilind dibe lê Ev nêzî du sala ye di astekî pir hovane ve êrîşî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê dike. We jî anî ser ziman ji xwe niha êrîş tam navendên xizmetguzariyê, navendên jiyanî, navendên di asta heta navendên tundurustiyê têne hedefgirtin. Îro xesteya Kobanê hate hedefgirtin. Ew xeste ku Rojana gorî berpirsên wê 400 kes serlêdana wê dike yanî xesteya ku di urf û mîsaqên navnetewî de ev sûcekî mirovahî ye. Lê her kes jî beramberî ve êrîşa çavê xwe digire, beramberî êrîşên dewleta Tirk ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî çavê xwe digire. Yanî armanca dewleta Tirk ya dagirker vîn û îradeya gelê Bakur Rojhilatê Sûrî teslîm bigire. Rêveberiya heyî têk bibe, nehêlê ku gelên Bakur Rojhilatê Sûrî ku projeya herî serkeftî di asta Sûrî û Rojhilata Navîn de temsîl dikin ew jî projeya Netewa Demokratîk e, nehêlin ku bi ser bikevê. Ji ber ku em temaşe kirin niha bala xwe bidinê de yek qad di Rojhilata Navîn de wek Bakur Rojhilatê Sûrî ku hevgirtineke gelerî Hevgirtineke civakî, hevgirtinekî ku hemî gel karî bi hev re jiyan bike tê de tune ye. Di her derî de tu niha meyzênê ji mudaxeleya Rojhilata Navîn ku hate kirin bi komploya navnetewî ya dijî Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan sala 1999 heta roja îro yek armancên hêzên navnetewî ku piştgiriya dewleta Tirk resmî niha dikin di va êrîşa de ku Rojhilata Navîn parçe parçe bikin. Kurd Kurd û Ereb jev parçe bikin. Di heman demê de di nav Kurd û Kurda de parçebûnê ava bikin. Di nav Ereb û Ereba de parçebûnê ava bikin. Mînaka wê jî mudaxeleya Amerîka ku ji bo Iraqê hate çêkirin. Hem Kurd û Ereb pevdana şer kirin, hem Ereb û Ereb bi xwe Sunna Şîa piştre wek partiyên Kurdî pevdana şer kirin. Yanî projeyekî parçekirinê. Yê beramberî vê projeya parçekirinê disekinê niha Ev projeya navneteweyî hêzên yanî gelê Bakur Rojhilatê Sûriye bi Kurdê xwe, bi Erebê xwe, bi Siryanê xwe, bi Çerkesê xwe, bi Turkumanê xwe beramberî. Vê parçekirina civakî, parçekirina gelerî disekinê. Ew jî bi temsîla ku fikr û felsefeya netewa demokratîk ku dipecirênin, dewleta Tirk niha dixwaze vê rêveberiyê têk bibe. Çima ev êrîş di astekî dijwar de hatin pêkanîn? Niha bi dozdehê kanûnê de Hevpeymana Civakî ya Bakur Rojhilatê Sûrî hate erêkirin. Gelek kesa wek mîladekî nû ji bo herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî û Sûrî da nîşandan. Hineka got her kesê jî got ku ev ji bo Sûriyekî demokrat, welatekî demokrat projeyekî herî guncav e. Piştî wêna di bîstê kanûnê de Kongra Çaremîn ya Meclisa Sûriya Demokratîk hate darxistin ku tê de tevayî Em karin bêjin tevayî pêkhateyên Sûrî ji Kurdê xwe, ji Erebê xwe, ji Siryanê xwe, ji partiyên siyasî, ji saziyên civaka sivîl tê de beşdar bûn. Ew jî nîşaneyekî çiqas projeyekî ku tê temsîlkirin karîbû li ber xwe bidê beramberî hemî êrîşên têne kirin. Her kesekî projek pêşkêşî ji bo Sûriyê damaşandin. Hemî proje têk çûn. Ema proje herî serket Projeya ku gelê Bakur Rojhilatê Sûrî ev êrîşî ji bo ku vîn û îradeya gelê Bakur Rojhilatê Sûrî têk bibin, ev êrîş ne tenê dewleta Tirk pêk têne, gerek em xwe nexapênin, ji ber dewleta Tirk nikare êrîşekî ser alanê Bakur Rojhilatê Sûriyê pêk bêne bêyî erêkirina NATO, bêyî erêkirina hêzên ku di Sûrî de mudaxile dikin yek Rûsya, yek Emerîka ji ber asmanê Sûrî hemî dibin serweriya va her du hêza de ye. Yanî balafirekî dewleta Tirk nikare ser asmanê axa Sûrî bigerê bêyî erêkirina van e. Êza ev ev êrîş bi erêkirina va hêza tê kirin. Çiqas bêjin na lê eme bi erêkirina wa ye ji ber ku alanê asmanê Sûrî di bin serweriya va her du hêza de ye. Dîsa ez dibêjim êrîş ji bo ku tunekirina vîn û îrada vî gelî ku ev gel ev nêzî 11 12 sala tekoşînekî bê hempa bedêlên pir mezin didê ji bo ku vê îrade temsîl dike bi ser bêxê û dev ji xeta azadiyê bernadê. Ev na jî zora va hêza diçê û bi serkêşiya dewleta Tirk êrîşî vê îradê û vê vînê dikin. Belê Ekrem em ê vegerin cem te. Ji Ewropayê Hevserokê Kongreya Gel Remzî Kartal bi me re amade ye. Belê heval Remzî, dewleta Tirk a dagirker êrîşî destkeftiyên gelê Rojavayê Kurdistanê dike. Weke aliyên Kurdî li hemberî van êrîşan divê çawa tev bigerin û yanî tevgerek çawa li hemberî van êrîşan bikin? Ez destpêkê bi riya vê bernameyê bi giştî temaşevanên me silav rêzê xwe pêşkêş dikim. Dîsa destpêkê ji ber van êrişên dawî kesên hemû sivîlên ê ku jiyana xwe dest dane ji malbatê wan re bi giştî jî tevayî gelê me yê Bakur û Rojhilatê Sûriyê re sersaxî dixwazim û êrişên dewleta Tirk bi tundî şermezar dikim. Yanî dewleta Tirk bi rastî jî ev konsepta li ser gelê Kurd dimeşîne di vê konseptê de bi giştî tevayî xetimiye. Ji ber vê yekê jî li hemberî gerîla ew siyaseta dimeşîne têk çûye. Derbeyên mezin jî dixwe siyaseta li ser gelê Kurd meşandiye bê encam maye. Ê çi dike destê wî digêje Rojava. Însanên medenî, sivîl êrîşî wan dike. Êrîşî wargehên jiyanê dike. Û ev yanî tek kelîme îspata neçariya dewleta Tirk e. Dewleta Tirk neçar maye. Qada eskerî de xitimiye nikare tiştekî bike. Em dikarin bêjin ku windayiyên pir pir mezin dan taybetî ev çend rojên dawî jî gelekî vekirî viya îspat dike. Ji ber vê yekê jî tişta ku hêza wî nagije gerîla ew siyaseta meşandî de nikare encam bigire ev êrişî Rojava dike. Em dibêjin ku eva tenê êrişa Rojava ne ku tenê mesela Rojava ye. Ev êriş êrişa li ser gelê Kurd e. Yanî. Ciyê herî ji wî re rehet e Rojava, em bêjin bi hewayî, bi vî awayî jiyana gel di wî warî de tengav bike, zerar bike, wargehên jiyanê têk bibe, însanên medenî bikuje, însana dixwaze bitirsîne, koçber bike, hêviyê wan bişkêne. Bi vî awayî li ji bo siyaseta xwe bo gelê Tirkiyê jî hêvî çêke yanî qaşo wekî serketî nîşan bike. Malûm e demê pêş hilbijartinek jî heye di vî warî dixwaze li ew siyaseta wî ya têk çûyî ser wî ya veşêre. Yani evana hemû siyaseta dewleta Tirk e di vî warî de jî pêwîst e li hemberî vê siyasetî jî Ne ku tenê gelê me yê Rojava, çar perçeyên gelê me yê Kurdistanê partiyên siyasî ê ku dibêjin em partiyên Kurdistanî ne, ê ku dibêjin em hemberî dagirkerî gelê xwe diparêzin, ê ku li hemberî dagirkerê dewleta Tirk Gelê xwe, welatê xwe diparêzin, xwe berpirsyar dibînin vî alî de. Pêwîst e her kes li helwesta xwe li gelekî vekirî ji bo rêya giştî re pêşkeş bike. Li hemberî ev êrişên dewleta Tirk bêdeng nemîne. Hem ji bo ew hêzên navneteweyî ku Rojava koalîsyona navneteweyî ye, hem bi giştî raya giştî ya cîhanê ev siyasetên qirêj Li komkujiya gelê Kurd xwe re kiriye esas kê derê de sikeftekî gelê Kurd heye dixwaze tune bike. Di vê çerçevê de însanên bêgune, însanên medenî, sivîl dikuje, perîşan dike. Hemberî vê ya pêwîst e kesek bêdeng nemîne. Welat derveyî welat, derveyî welat jî. Gelê me yê derveyî welat hemû çar dorê dinyayê jiyan dikin. Pêwîst e serpiya bibin, bi dengê xwe bilind bikin, ev komkujiya dewleta Tirk teşhîr bikin. Dewleta Tirk ber çavê rêya giştî hemû gelên cîhanê û mirovayî teşhîr bikin, mehkûm bikin. Di vê çerçevê de jî em gelê xwe re bang dikin, pêwîst e Kesek malê xwe de nemîne, bêdeng nemîne, her kes bi xwedî helwest, çalakî li hemberî van komkujiya di kolana de bibin, çalakiyê xwe, berxwedanê xwe bilind bikin. Belê niha jî em ê berê xwe bidin Hesekê, hevserokê PYD'ê Ramadan Fetah bi min re ye. Belê birêz Ramadan, ji xwe beriya niha bi çend rojan hevpeymana nuh ya civakî ya Rêveberiyê Xweser hat erêkirin. Her wiha li kêlek wê jî Kongreya Mesedê hat lidarxistin û di kongreyê de gelek pêşketin çêbûn. Hûn van êrişan hemwextî van pêşketinan çawa dibînin? Kerem bikin. Belê, silav û rêz ji bo we û temaşevanê hêja. Ji xwe dewleta Tirk a dagirker wek xewnek wê hebû, xeyalek wê hebû ku mîsaqê milî di 2023 de karibe bi cî bîne ku Bakurê Sûrî û Helebê wê mentiqehanê bike girêdayî xwe û hem jî Mûsil û Kerkûk û ew deverana jî bike girêdayî xwe. Lê di du aliya de ev xewna wê têk çû. Yek jê gerîla, hêzên gerîla ku îro xeta parastina rûmetê ne a tenê miletê Kurd a miletê Rojhilata Navî bi tevayî tê dîtin û bi rastî jî îro her kes hêviya xwe di gerîla dibîne ku li hember vê faşîzma Tirk îro kare serkeftinî gelekî giranbuha bi dest xîne. Û ya din jî Rêveberiya Xweser ku li Bakur Rojhilatê Sûrî ku îro ew jî ew pîlanê dewleta Tirk ku çawa şoreşa Sûrî têk bir dewleta Tirk Bakur Rojhilatê Sûrî karîbû vê projeya xwe ev meşrûyê Rêveberiya Xweser ev hemû pêkhatiyên vî welatê vê herêma hanê ku bi hev re ev meşrûya hanê bi hevdû re hem parastina mentiqê hem avakirina saziyê wê Ku vê dekê bû piştî xwe peymana civakî ku sererast bû û piştî kongrê çara yê Mesedê jî ji xwe her kes hêviya xwe dîtin di Rêberiya Xweser ku xelasî ji vê aloziya di hundirê Sûrî de ne tenê hundirê Sûrî heta derveyî Sûrî jî nerînînî avêtin ser vî hawiyan ji ber vê ya dewleta Tirk îro ew têkçûna xwe. Hem li hember berxwedana gerîla û hem li ber destkeftiyên Bakur Rojhilatê Sûrî ku îro bûye hêvî ji bo hemû miletê Sûrî, ji bo ev aloziya hanê, ji bo jiyanek nû, ji bo jiyanek bi rûmet di hundirê Sûrî de, li hember ew aloziya ku îro miletê Tirk tê de jiyan dike ku hero cenazeyê kuştiyê Tên di ser wan de ê got di mentiqê Zab û Metîna wê mentiqa hanê de ê got di mentiqê dagirkerî de hem Serêkanî û Efrînê de li hember vê ya îro dewleta Tirk dixwaz wek serkeftinek bi dest xîne got îro çi êrîşî ev mentiqê got avê yê mentiqê betrolê yê mentiqê kehrebê yê Ji xwe dewleta Tirk tarîxek reş li hember qirkirina mileta li vê mentiqa hanê de û a dawî got sûcê şer îro îro ev êrîşê got îro kirine ava ya sûcekî şer li hember mirovatiyê ye û ji xwe dewleta Tirk di di vî aliyê hanê de yanî gelekî dîroka wê de ji xwe bajarê Hesekê wek bajarekî ku milyone milyone ku 200 insan ev çend sal di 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 qutikirina avê de ya got dewleta Tirkî dagirker û çetê wê ev av ser miletê Hesekê Bi bi sivîlê xwe, bi zarokê xwe, bi xitiyarê xwe ku îro av ev çi qey sedsal av ser wan qut kiriye bi carekê re ava vexwarinê ev jî tê sûcekî şer a ku ji ber ku me dixwest eskerî nikarîbû ev destkeftin vê mentiqa hanê bi ser xista li hember çi qesî pîlanê siyasî jî nikarîbû îro dixwaze ku vê mentiqa hanê vala bike, koçber bike vî miletê hanê îrada wî bê şkenandin, moralê wî bê şkenandin. Li hember wê îro ev êrîşana tê kirin, lê miletê Bakur Rojhilatê Sûrî piştî ku qonaxek şoreşê bi dest xist, piştî ku kiya azadiya xwe, piştî ku rûmeta xwe jiyan kir, wê ti carî gava bi paş dinevêje, wê tersî Belê birêz Ramadan em ê dîsa vegerin cem te û zêdetir li ser vê mijarê rawestin. Ekrem em dîsa werin cem te. Beriya niha jî dewleta Tirk a dagirker êrîşî Bakur û Rojhilatê Sûriyê kir. Cudahiya di navbera wan êrîşan û êrîşên ku ev sê roj in pêk tên, em dikarin çawa cudahiyekê di navbera wan de derxînin û li pişt van êrîşan siyasetek çawa heye? Belê ji xwe me destpêkê jî got niha ferq û cudahiya wa êrîşa zêde tune ye hema her êrîş berdewamê hev in. Yani destpêka şoreşa nozdehê tîrmehê bi bi wekîla xwest vîn û îrada gelên Bakurrojhilatê Sûrî û gelê Kurd têk bibe di rêya çeteyên El Nusra, Ehrar Şam, piştî wêna DAIŞ, piştî ku ev hemî têk çûn dewleta Tirk fermî kete dewrê û êrîşî herêmên Bakurrojhilatê Sûrî kir. Mînaka wê dagirkirina Efrîn, piştre Girê Spî û serê Kaniyê. Her kesî jî got vîn û îrada vî gelî wê têk biçe, rêveberiya heyî wê têk biçe. Lê ew xem û xeyalê wa pêk nehatin. Piştre fermandar an pêşengên şoreşê jî ji milê dewleta Tirk ve hatin hedefgirtin. Ama ev şoreş daha bêhtir gur bû û giha astekî pir bilind. Piştî wê êrîşên bînasaziya herêmê hate kirin. Bînasaziya herêmê wek di heyvaya azdeha 2022 cara yekemîn dest pê kir. Piştî wêna di çarê heyva cotmehê de 2013 cara duyemîn û niha jî cara sêyemîn bînasaziya herêmê giştî tê hedef girtin. Yani tenê em bêjin cihekî leşkerî an cihekî ewlahiyê na Cihê avê ne, cihê kehrebê ne, cihê firne ye, xeste ne. Yanî ev hemû jî gorî hevpeymanên navnetewî, gorî her çar protokolên Cinêv ev ne dijî mafê mirovan e. Yanî sûcên şer in. Hala dagirkerî bi xwe sûcê şer e. Guhartina demografî bi xwe sûcê şer e. Vêce tu dev jê biqere komkujiyên ku der heqê gelê Bakur Rojhilatê Sûrî de pêk tênê. Niha jî bênesazî di urf û mîsaqên navnetewî de jî min destpêkê jî got ev sûcên şer in. Ema her kes bêdeng dimêne. Êza dema dibê gelên Kurd, dema dibê projeya demokratîk her kes bêdeng dimêne. Ji ber wisa êrîşê dewleta Tirk niha em jev cuda bigirin tune ye. Heval Remzî got tenê wek êrîşên ser Bakur Rojhilatê Sûrî an Rojava tenê bigirin dest belkî teng binê rast e. Ev Sedemên van bêdengiyan çi ne? Ev bêdengî. Hevkariya bi dewleta Tirk re. Min destpêkê jî got projeyekî wa heye. Projeyekî ku min got ji destpêkê di ku mudaxeleya Rojhilata Navîn bikin, Rojhilata Navîn bikin 18 parçe. Yani mînaka wê Iraq berçave, Libnana, niha milê em bêjin Sûdana ev hemî parçe kirin yani. Par, ji bilî parçebûna ku dilozan de çêbûn hat xwazin daha bêhtir parçe bikin. Lê yê beramberî vê projê sekinê kiye gelê Kurd û gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê yê ku projeya netewa demokratîk dipejirênin. Niha min got jî gelek kes mudaxeleya Sûrî dikin. Mesela daxuyaniya Rêveberiya Xweser jî hebû ji bo ku bang li hêzên tehaluf kiribû û hêzên navnetewî kiribû ku bê helwestekê bidin nîşandan. Ew bi xwe jî şirîk in. Yani ew bi xwe şirîkê va êrîşan in. Ji ber çi dîsa bijim êrîş ji ber bêyî va êrîş nayê kirin. Tu nikarî azmanê Sûrî der Bakur Rojhilatê Sûrî derbas kê bê ku tu erêkirina tehaluf bê ku erêkirina Amerîka bê ku erêkirina Rûsya. Ji ber wisa dîsa dibêjim vîn û îrada vî gelî tê hedefgirtin û yan ha tê xwestin çi ye ji her serî de gelên Kurd û gelên Bakur Rojhilatê Sûrî Kurd, Ereb, Siryan, Çerkes ji xwe xwedî derketin vê vîn û îradê roj bi roj derkevî îro jî me dît niha jî li qada gelê Bakur Rojhilatê Sûrî derket qada û şermezar kir û ser banga endama desteya hevserokatiya PYD Foza Yusuf jî bang kir ku got îde gerek her kes tevlî berxwedana giştî bibe. Em ê vegerin ser helwesta gel. Birêz Remzî, ji dîrokê ve dewleta Tirk a dagirker li dijî Kurdan komkujiyan pêk tînin. Hûn wek Kongreya Gel li hemberî van komkujiyan çawa tevdigerin û divê Kurdên li çar aliyên Kurdistanê çawa tevbigerin? Niha ev siyaseta dewleta Tirk ya ku eva sed sal e li ser gelê Kurd tê berdewam e. Ê niha rojane jî ev êrişên çêbûne parçeyekî viyane. Pêwîst em wekî gelê Kurd gelekî baş zelal tahlîl bikin. Eva dewleta Tirk û hêzên navnetewayî di şerê cîhanê Lozanê heta niha bi hev re mesela Kurd de di çarçova Tirkiyê de bi hev re hene. Yani çünkü welatekî girîng e jeopolitik, jeostratejîk dewleta Tirk bi hev re hevpeyman îttifaqa wan dewam e. Ji ber vê çerçeveyê de jî ev welata re hemû zanin dewleta Tirk li mesela Kurdan neheq e. Hebûna gelê Kurd qebûl nake. Yani siyaseta xwe dixwaze gelê Kurd tune bike. Yani eva tiştekî vekirî ye. Lê ji ber berjewendiyê xwe jî dewleta Tirk çavê xwe pirsgirêka Kurd de çavê xwe lê digirin. Di vê çerçevê de pêwîst e em bizanibin yani mesela Kurd, pirsgirêka Kurd yani ne bi tenê serê xwe Rojava Gelê me yê Rojava dikare bi serê xwe çareser bike, ne Bakur, ne Başûr, ne Rojhilat. Ev pirsgirêk, pirsgirêkeke navnetewayî ye û di nav hêzên navnetewayî dewletên herêmê gor berjewendiyê xwe nêzîkî vê meselê dibin û pêwîst e gelê me bi hev re tevayî çar parçeyê Kurdistan welat derveyî welat û dostên dostên gelê me. Yani bi vê îttifaqeke li Rojhilata Navîn, qada navnetewayî dijî dagirkeriyê, taybetî jî dewleta Tirk dibêjim. Çunkî niha dewleta Tirk endamê NATO'yê ye. Di pêvajoya Yekîtiya Ewropa de dixwaze pêşketin çêke, xitimandinek heye lê dîsa jî xebateke wî rengî heye. Yanî di vê çerçeveyê de jî Li hêzên Rojhilata Navîn yani çiqas pirsgirêkî wê heye li gel Îranê pirsgirêk heye, li gel Iraqê, li gel Sûriyê dê mesela Kurd da bi awayekî yani wekî pirsgirêkî wan hewbeş e her tim di nav diyalogê de ne. Her tim li rê li îttifaq, diyalog, bi hevkarî zemînê wî ya çêdikin. Yani di vê hemberî vê tabloyê pêwîst e Em wekî gelê Kurd û dostên me her derê bi hev re. Pekî heta kîngê ev siyaseta dewleta Tirk yê berdewam be? Yani îro işte êrişê Rojava kiriye. Sibê du sibe yê berdewam bike. Wisa xuya dike. Pêwîst e em bizanibin, rewşê bizanibin. Yanî çima ev êriş? Niha taybetî jî Rojava bi vî awayî berfireh her derê bi tundî bi rastî dewleta Tirk ew siyaseta li ser gelê Kurd dimeşîne li Bakur, Rojava, Başûr, li ser Rêber Apo, li ser gerîla, li ser Rojava, dîsa li ser gelê Kurdistanê giştî, li ser zindanan, welat derveyê welat her derê sebebê viya niha ew qasî êriş, êriş, êriş sebebê viya dewleta Tirk siyaseta xwe de xitimiye. Siyaseta wê de xitimiye çunkî li eva 33 meh in li ser Rêber Apo li li tecrîteke gelekî giran berdewam e. Li Gebnikê erdhejî çêbû. Rewşa Rêber Apo çi ye? Tenduristiya wî çi ye? Jiyana wî çi ye? Ew sê hevalên gel wî ya tu agahî niye. Demekî demekî berxwedan heye. Di vê çerçevê de li wê derê xeterî jî heye ji ber jiyan û rewşa wan em nizanin. Dewlet di vê siyaseta xwe de îsrar dike li ser Îmraliyê. Li ser zindanan wa diyar e berxwedan heye. Li berxwedaneke dîrokî ye dîsa ji bo azadiya Rêber Apo ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd li belav dibe mezin dibe ku berxwedanê zindanan em di vê Dîroka berxwedana xwe de zanin. Yanî bi çi esasî pêş dikevin, mezin dibin, yanî bi îdia, bi îrade li berxwedanê xwe dewam dikin. Ewa ye derva malbatên şehîde, dayikên girtiya, gelê me bi avayekî welat derveyî welat ev piştgirî dewam e. Ê wekî tê zanîn dostên gelê me, dostên Rêber Apo Xwedî derketina Rêber Apo ji bo azadiya Rêber Apo hemleyeke navneteweyî dane destpêkirin. Ev hemle li pênc parzemînên hemû cîhanê derdor yanî li gelekî bi heybet rastî starteke mezin dest pê kir dehê cotmehê. Diçe belav dibe, mezin dibe bi awayekî çalakiyên cuda cuda Yanî xwendinên pirtûkên serok xwedî derketin na serok Apo bo azadiya Rêber Apo bo çareseriya pirsgirêka Kurd yanî çalakî diçe yê mezin bibe çunkî tevgera azadiyê jî me biryar girtiye îdî derveyî azadiya fîzîkî ya Rêber Apo tu tiştekî em qebûl nakin dem hatiye bi tekoşîna gelê me welat derveyî welat destpêka Rêber Apo gerîla gel Û îdî ev rejîma faşîst ber têkçûyînê ye û pêwîst e yanî em vê rastiyê bizanibin. Konsepta dewletê eskerî encam negirtiye. Ev konsepta li hemberî konsepta dewleta Tirk doktrîna şer ya ku ev heşt salê dawî dimeşîne, gerîla doktrîneke şer nû çêkiriye û ew konsepta şer ya dewleta Tirk vala derxistiye. Doktrîna şer ya dewleta Tirk vala derketiye. Eva tiştekî hemû dinyayê de bê emsal e. Yanî berxwedaneke bi rastî jî bê emsal e. Ê gava ku li hemberî gerîla em can nagire, li hemberî serok em can nagire, li ser gel zext dike siyasetê de yanî gel bitirsîne paşa gav bavêje encam nagire. Ê aliyê aborî yanî krîzeke eva sedsala Komara Tirkiyeyê de krîzeke bi vî awayî nehatiye jiyankirin. Çunkî ev şerê teknîk welat derveyî welat hemû derfetê xwe dewleta Tirk seferber kir li hemberî pkk li hemberî gerîla encam bigire. Encam negirt, aboriya wî têk çû, pergela wî têk çûye. Di vê çerçevê de wextê ku bi taybetî qada gerîla jî serketinê mezin çêdibe, dewlet li perîşaniyekî, tengavbûnekî mezin jiyan dike. Sebebê van êrişa ev e. Niha pêşiya me hilbijartinek jî heye. Di vê çerçevê de wa diyar e van pêvajoya hilbijartinê de jê tengav bibe. Ji ber vê yekê gelê me çar perçeyên Kurdistan pêwîst e em bizanibin. Birêz Remzî em dixwazin vê yekê jî behs bikin. Ez viya temam bikim, êrişên dewletê nasekine. Êrişên dewletê yê devam bike, yê mezin bibe. Çunkî tengav bûye. Ji bo têk neçe tiştek destê wî de maye êriş bike. Ha em jî hemberî viya wekî gelê Kurdistan, pêkhateyên Kurdistanê, hemû hêzên dijî faşîzma dewleta Tirk pêwîst e bi hev re vê pêvajoyê de berxwedanê mezin bikin. Çunkî ev pêvajo. Têkçûyîna faşîzma dewleta Tirk e, yanî têkçûyîna faşîzmê eva Efrîn, Girê Spî, Serêkanî pirsgirêka bi giştî Rojava. Ew şerê li ser gerîla, ew siyaseta Bakur û Başûr bi giştî ser gelê Kurd Rojava dimeşîne, têkçûyîna vê siyasetê ye. Ji ber vê yekê gel û dostên me pêwîst e di vê çerçevê de em xwe hazir bikin. Pêvajoyeke şerê gel ya şorişgerî ye. Gel welatê xwe, axa xwe, destkeftê xwe pêwîst e biparêze. Eger em bi vî rengî meselê hildin dest, em li hemberî van hêrişên dijmin sibe dusbe dikare daha zêdetir jî bike, em ê bi tedbîr bibin, gor bûye em ê ser bikevin. Bilê Birêz Remzî, di şexsê Şoreşa Rojava de dewleta Tirk dixwaze çi ji gelê Kurd re bêje? Bi taybet niha paradîgma Rêber Abdullah Ocalan li Bakur Rojhilatê Sûriyê li Rojava gel xwe li ser wê yekê perwerde dike. Em dikarin bêjin li cîhanê tevahî jî ev paradîgma belav dibe. Gel divê li gorî gelê şerê gelê şoreşgerî tevgerek çawa bike? Niha li rejîma faşîst ya dewleta Tirk ya ku gelê Kurd înkar kiriye hebûna wî ya ji bo tunekirina wî ya jî sed sal e her tiştê xwe seferber kiriye û vê siyaseta xwe da neçar maye. Niha bi şoreşa Rojava re rû be rû ye. Şoreşa Rojava ji bo dewleta Tirk, rejîma faşîst tirsa herî mezin e. A niha van rojên derbas bûyî hevpeymana civakî bi aliyê gel ve hate pejirandin. Ev bi serê xwe şoreşeke mezin e. Rojava mesaja Rojava ji bo hemû mirovayî ye. Destpêkê gelên Rojhilata Navîn piştî wî hemû mirovayî ye. Rojhilata Navîn çi ye? A îşte Filistîn Îsraîl ber çawa ye. Yanî şerek a teqrîben 60 hezarî derbas bû kuştiyên şerê Filistîn Îsraîl yê vê dawî. Fakat şerekî bê mane ye. Ne mümkün e encam bê girtin. Her alî jî ew siyaseta hêzên pêşengtiya ê Filistînê dikin Hamas bi siyaseta ol û neteweperestî bo xwe esas girtine, dewleta Îsraîlê jî heman demê heman siyasetê esas digire, şerek bi vî avayî dimeşîne. Ê werê Tirkiye, Tirkiye Kurd heman siyaset de ava sed sal e gelên Türk jî gelê Kurd jî vê siyasetê bedelekî mezin dide. Yanî encam tune. Dîsa gelên herêmê giştî yê di vê çerçeveyê de siyasetê dimeşînin. Lê belê Rojava şoreşekî mezin e. Hemû ol û baweriyên cuda gelê Kurd, gelê Ereb, Xristiyan, Bisulman, Alevî, Sunnî, Êzdî bi pêşengtiya azadiya jinê, ol baweriyên cuda, miletên cuda, pêkhateyên cuda bi hev re sîstemek, pergalek ava kirine. Kes li ser kesekî xwe ferz nake. Yanî şerê desthilatdarî tune. Şerê desthilatdarî tune. Tekoşîna bi hev re wekhevîtiyê heye. Tekoşîna demokrasiyê heye. Tekoşîna azadiyê heye. Tekoşîna bi hev re jiyanê heye. Tabî ev ji bo dewleta Tirk, dewleta faşîst metirsiyeke mezin e. Yanî ev proje, ev konsept, ev paradigma Rêber Apo, paradigma azadiyê roj be roj pêşketineke mezin çêkiriye. Eva di nava 11 sal e ev şoreş li hemû dinyayê de deng vedaye. Niha jin jiyan azadî li roj, Rojava dest pê kir. Bilind bû derbazî Rojhilatê Kurdistan bû, belav bû Îranê, belav bû hemû dinyayê. Îdî biye biye hedefeke jiyana azad. Ji bo hemû gelan bo hemû mirovayî. Ji ber vê yekê tabî eva ji bo dewleta Tirk metirsiyeke mezin e. Lê belê em viya bêjin dewleta Tirk hemberî vê rastiyê neçar e. Neçar e. Naxwaze qebûl bike. Naxwaze qebûl bike. Çi dike? Êrîş dike. Êrîşa de encam nagire. Êrişa de encam nagire. Hemû servet samanê xwe her tiştê xwe seferber kir di van heşt sala de pergaleke nû, konsepteke nû ava kir, doktrînek şer nû ava kir, got ez ê encam bigirim. Ez ê pişta PKK bişkênim. Ez ê Rojava jî têk bibim. Lê belê îro em lê dinêrin çi ye? A eva nava çend roja de nava çend roja de heftiyek nîne li hemlên ji aliyê gerîla ve pêş ketiye bi rastî ji bo dewleta Tirk perîşanî ye. Eva mesele ji bo ne ku denê dewleta Tirk bi giştî dewletên ku bi teknîka xwe xwe bawer dikin eşte NATO ye bi teknîka NATO divê em ê encam bigirin û dibêjin em ê berxwedana gelan têk bibin eva ji bo hemû hêzên desthilatdar encamekî pir mezin e, balkêş e, rojeva hemiya de ye. Yanî gerîla îspat dike ku dewleta Tirk tu çi rengî bikî ev şer bi teknîkê, bi şerê te, bi artêşa te, hêza te ev îdî ev berxwedan têk naçe. Îdî tu viya de îsrar bikî tu yê têk biçî. Rêber Apo ji bo dewleta Tirk her tim got, Hûn pkk nikarin têk bibin. Gerîla têk naçe. Hûn hew zanin pkk bikujin, hûn ê pkk xilas bikin nexêr. Pkk artêşa hêza şehîda ye. Bi şehîda mezin dibe. Ji ber vê yekê jî çiqasî şehîd jî bide mezintir dibe. Dewleta xwe de israr bikin, hûn ê dewleta xwe, sîstema xwe têk bibin. A ew gotina Rêber Apo îro wextê wê hatiye. Pergala sîstema dewleta Tirk niha ber têkçûyînê ye. Rastî aliyê aborî krîzeke dîrokê de jiyan nekiriye nava krîzeke wisa de. Sebeb jî ev şer e. Sebebê ya berxwedana gelê Kurdistanê ye. Eva jî serkeftina berxwedana azadî ye, serkeftina berxwedana Rêber Apo ye, gerîla gelê Kurdistanê ye. Bi giştî ez dikarim bêjim eva şoreşa Rojava beşekî vê berxwedanê ye. Şoreşa Rojava beşekî esas vê berxwedanê ye. Ji ber vê yekê jî em viya bizanibin belê dewleta Tirk neçar e êrîşa dike, Yê êrîşa jî devam bike, lê pêwîst e em bizanibin êdî dem dema têkçûyîna faşîzmê ye. Eva çi ye? Yanî têkçûyîna faşîzmê tê çi manê? Têkçûyîna faşîzmê ew e ku gava ku bi eskerî ev konsept bi vî avayî encam negirt, mecbûr in li gel Rêber Apo diyalog çêkin. Miracaatê Rêber Apo bikin. Bêjin ku tamam me wekî xwe nikaribû em encam bigirin, nebû, Were em bi hev re çareserî bikin rêyeke nû. Ev ê ça bibe? Ew hêzên dewleta kûr yên nav xwe de ya yê bi hev bikin, bikevin rêyeke nû, ev riya heta niha meşandine terk bikin yan jî nav wan de şer û pevçûn kî niha nava dewletê de şer û pevçûn heye, nava çeteyên dewletê de niha şer û pevçûn heye yan jî bi encamê şer û pevçûna de hêzekê Yê siyasetek nû bide pêşiya xwe, yê biçin cem Rêber Apo. Lê belê eva ne rehet e, ne basît e. Bêguman li hêza hemberî me em jî pêwîst e rastiya wî ya baş bizanin. Pêwîst e di vê pêvajoyê de em jî wekî gelê Kurdistanê rewşê baş bizanibin. Rejîm têk diçe, eva ji bo gelê Kurdistanê çar parçe gelê Kurdistanê, gelên herêmê ne ku tenê bo gelê Kurd jî, giştî ji bo gelê herêmê, ji bo azadî, ji bo wekhevîtî, ji bo demokrasî di çerçeva paradigma Rêber Apo de dema pergaleke nû pêş bikeve û encam çêbiye, demeke nû ye. Di vê çerçevê de pêwîst e em xwe amade bikin, em xwe tevger bikin, kar û xebatê xwe mezin bikin, hêviya xwe mezin bikin. Rastî jî bi van van êrişên çê dibe eva bi me de bi hêvîtî çê neke. Na, bereva jî em fehm bikin ku gelê me her kes dostên me fehm bikin ku dewleta Tirk ji ber neçariyê, neçar maye, tengav bûye êriş dike. Ha hemberî vê çi ye? Hemberî vê pêwîst e em hêza xwe mezin bikin, tevgera xwe mezin bikin, tekoşîna xwe mezin bikin. Bi rastî axaftinên te gelekî girîng in jî lê bibûrîn ji ber demê me kurt e em ê berê xwe bidin Mêvanê xwe yê din eger dem bimîne ji xwe em ê werin cem te. Birêz Remadan ji xwe hûn jî hûn wek partiyên siyasî îro we daxuyanî dabû we tê de ragihandibû ku êrîşên dewleta Tirk ên li dijî herêmê armanca wê ew e ku DAIŞ zindî bibe. Hûn bi helwestiya hevpeymana civakî û hikûmeta Şamê li hemberî van êrîşan çawa dibînin? Bi taybet Bakur Rojhilatê Sûriyê beşek ji. Sûriyeyê yanî? Bi rastî ji xwe her gavek serkeftî li Bakur Rojhilatê Sûriyê tê avêtin, li hember wê dewleta Tirk êrîş dike û ji xwe dewleta Tirk tim di pîlanê ser Rojavayê Kurdistanê ji Bakur Rojhilatê Sûrî tim pîlanê wê jî nûhkirina DAIŞ'ê, xurtkirina DAIŞ'ê ji xwe pîlana wê a esas hepsa Hesekê bû, a Sînaa bû û şerê wê pîlanê wê û ana jî heya êrîşê ana jî Ji xwe êrîşî derdora hepsa a ku DAIŞ tê de li Qamişlo derdora wê hepsa hanê kiriye. Yanî tim û tim xewna wê heye ku karibe ji nû ve DAIŞ rake ji ber ku xewn û xewn û xeyalê xwe gelek di ser DAIŞ ku karîbû vê mentiqa hanê têxe destê xwe lê Bakur Rojhilatê Sûrî Ew pîlanê wê têk birin ku bi pêkhatiyê vê mentiqanê bi hemû olê xwe, bi hemû zimanê xwe, bi hemû netewê xwe karîbû ev sîstema hanê li vê derkê ava kiribe û di dawiya wê de peymana civakî ku hat sazkirin bi hemû beşê civakê li vê derkê nêzî du sala ew peymana hanê hat nîqaşkirin û her tiştê ku pêwîst bû lê bê zêdekirin hat zêdekirin. Bi rengê xwe yê dawî derket ku her kes ku îro civakek peymanek civakî binivîsîne, ew peymana hanê îro Bakur Rojhilatê Sûriyê ser wê peymana hanê bimeşe. Ji xwe li hember wê rewşa Şamê rejîma Sûriyê li hember van êrîşanan jî û li hember êrîşê berî vana jî ji xwe berî vana êrîşên ser Efrînê, êrîşên ser Serêkaniyê me dît rejîma Şamê tim bêrol bû li ser vê esasê hanê îro ji ber çi? Ji ber ku tim dixwazin ku yanî îro di nuqtake digihên hevdu rejîma Sûrî, faşîzma Tirkî ku ev meşrûê hanê, ev projeyê hanê li vê derkê têk here. Ji ber çi? Ji ber ku meşrûê gela ye. Ev meşrûê hanê ku bi ser keve rejîmê vê herêma hanê, rejîmê vê mintîqa hanê têk diçin. Ji ber wilo îro miletê Bakur Rojhilatê Sûrî piştî 11 12 sal ji vê şoreşa hanê Go bêhna azadiyê dî, go go karîbû jiyanek bi rûmet li vê derkê jiyan kiriba, bi hevdor jiyan kiribana, li ser wî esasê hanê îro hazir e go çi bedelî bide, go gavekê bi paş jî navêje. Yanî îro ev şore ev êrîşên go dewleta Tirk îro du roj dikin ser vê hanê, ew metirsîna li ser vî miletê hanê go bitirse ji van êrîşê hanê, terka vê mentiqa hanê bike, ew metirsîna na çûn milet ew gava hanê gav pê pêş avêtî, Got xwe hazir dike ji ber ku li gor serkeftiyê ku li vê mentiqa hanê dibûn bi damû ber çavê xwe ku dewleta Tirkî faşîst wê êrîş bike û xwe hazir dike li hember van êrîşana jî tekoşîna xwe xurttir dike. Ji xwe Bakur Rojhilatê Sûrî di pêngava cîhanî a ku dest pê kir ji dehê cotmehê de heyanekê ana tevlî wê pêngava hanê bû bi meşê xwe, bi mîtingê xwe, bi ku vedana konê li vê mentiqa hanê di wê hemla hanê di berdewam bû heya ana û li hember van êrîşana jî wê hemle xurttir bibe. Hem ji bo azadiya serokatî û hem li ber van êrîşên dewleta Tirkî dagirker. Ji ber ku em Bakur Rojhilatê Sûrî bi fikr û felsefa serokatî me karîbû li vê derkê jiyanek bi rûmet bi jiyan kiriba û di wî alî de em xwe deyndarê fikr û felsefa serokatî dibînin ku îro me karîbû bi rûmet li ser vê axa xwe jiyan bikirana ku em îro bûne mînak her kes li me dina re dixwaze bigihê wan asta ku îro Bakur Rojhilatê Sûrî giyayê dê. Ji bo wilo îro ev êrîşa na êrîşê dewleta Tirk ne xerîb in li ser Bakur Rojhilatê Sûrî û ew wê milet di hesabê milet de yê ku ev êrîşa na wê bibin. Yanî tevlî ku em eskerî li vê derke hanin vê mentiqê bi ser em bi ser ketin me karîbû hêzek wek DAIŞ li vê derkê bihata şikenandin. Çi qas pîlanê siyasî, çi qeysî hîsar li ser vê mentiqa hanê çêbû ev ê miletî dev ji axa xwe berneda. Îro dewleta Tirk êrîşî mentiq xazê dike, mazotê dike îro ji ber çi? Ji ber ku îro di nêviyê zivistanê de ne belkî zehmetî heye dixwaze milet bêtir tengav bike. Yanî dewleta Tirk îro sûcê şerî ku herî bêtir ku dikaribe miletekî bê av bike, miletekî bê xaz bike, miletekî bê kehrebe bike Îro dewleta Tirk di wî alî de êrîşî Bakur Rojhilatê Sûriyê dike ji ber ku ji vêya pê ve nemaye û ev jî wê ti encamê ji aliyê dewleta Tirk bi ser nexîne. Ji ber ku miletê Bakur Rojhilatê Sûrî ser fikr û felsefa serokî hat perwerdekirin û ana perwerda xwe xurttir dike ku gavnî bêtir di demê pêş de bavêje. Ji xwe li hember çi êrîşê ku hatî kirin li dû wê ya gavnî bêtir tê avêtin ji ber ku ev şoreş em. Xwe tenê dibînin ne ji bo Bakur Rojhilatê Sûrî, ji bo Sûriya bi tevayî em xwe berpirsyar dibînin wek Bakur Rojhilatê Sûrî di hember şoreşa Sûrî de ji ber ku dewleta Tirk tim dixwest ku vê şoreşa Sûrî têk bibe û di aliyê wek muxalefeta Sûrî a ku bi navê muaredê li xwe dikir ku îro bûne çete dewlet destê dewleta Tirk de îro Bakur Rojhilatê Sûrî Pêşengê şoreşa a Sûriyê bi giştî ye û ji xwe ew bûye hêvî ji bo miletê Sûrî giş. Îro em ji dervê Bakur Rojhilatê Sûrî jî dibînin mentiqê Swêda, mentiqê din nerînekê dinerin ku bigihên wê gavên ew asta ku Bakur Rojhilatê Sûrî gihayê ji ber ku bibe Sûriyek ne navendî navendî bo her kes ku tê de heqê xwe tê de bibîne hemû ol, hemû netew, hemû kes îro di hundirê Sûriyê de ji ber ku ev 12 sal li Bakur Rojhilatê Sûriyê gavnî pir hatine avêtin berê netewê vê mentiqa hanê ew êşa ku rejîmên vê mentiqê xistibû nav wan netewa de ku di bin çavar li hevdû dinerîn tim û tim wek êşekê li hember hevdû dikişandin. Îro nerin Bakur Rojhilatê Sûrî bi biratî nev nav hev bi hev re vê mentiqa hanê diparêzin, sîstema vê mentiqa hanê, pergala vê mentiqa hanê hat avakirin, saziyê vê mentiqa hanê hat avakirin. Îro tu dikeve di kija saziyê de Xiristiyan in, Ereb in, Kurd in, her kes tê de bi biratî bi hevdû re li vê mentiqa hanê jiyan dikin û bi hev re vê mentiqa hanê bi rê ve dibin. Ji ber wilo îro em dibêjin qonaxa Gamgiyanê dê li Bakur Rojhilatê Sûrî, asta ku Gamgiyanê dê ji a şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî em me hazirî kirî ku em bigihên ji bo Sûrî giş tevayî em karibin vê sîstema hanê li Sûrî tevayî nîşan bidin ku her kes tê de di vê şoreşa hanê de îro xwe tê de bibîne xwe bibîne xwediyê vê şoreşa hanê. Belê Ekrem, em dîsa werin cem te. Li hember êrîşên dewleta Tirk a dagirker divê xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê helwestek çawa nîşan bidin? Li dijî van êrîşên êrîşên ku li dijî hebûn û vîna wan tê kirin divê seknek çawa nîşan bidin? Belê ji xwe gelê Bakur Rojhilatê Sûrî ji şoreşa 19 Tirmê heta niha bê navber berdewam e yanî şoreşa xwe de berdewam e û di mebde û perspektîfê xwe de bi israr e yanî. Roj bi roj refên em bêjin milê hemî milê Bakur Rojhilatê Sûrî ji milê îdarî ve, ji milê xizmetguzarî ve, ji milê rêveberiyê ve, ji milê leşkerî, ji milê ewlehiyê ve daha bêhtir têne xwertkirin. Niha gelek ca piştî 2016 wek Qonaxekî nû em karin bêjin qonaxê gelên şoreşger xwe ser wî esasî daha bêhtir ser vê fikr û felsefê xwe xwer dikir. Niha jî di va êrîşên dawî de em dibînin çiqasî gihaye çi aste yanî êrîşek çê dibe li ser hemî gel berê xwe didê xesta ji bo xûnê bidê bi a derê ku têne hedefgirtin gel hemî berê xwe didî de ji bo ku Birîndarê wir xilas bike, xwedî derkeve li vîn û va destkeftiyên heyî nehêlê kes yanî ev destkeftî wisa ji holê rabin, axa xwe berneda. Ruxmê ev qas êrîşên zor û zehmet têne kirin. Her der tê hedefgirtin. Tê ji zarokên biçûk bigire, tê ji jin bigire, tê ji rojnamevana bigire, tê ji kesên kadker yanî kedkar bigire. Mesela îro Çapxaneya pirtûka hate hedefgirtin, şeş sivîl tê de şehîd ketin, tu ji xesta bigire têne hedefgirtin. Yanî her kes tê hedefgirtin ji milê dewleta Tirk ve lê ruxmê wê jî min got gelê Bakur Rojhilatê Sûrî bi israra ku ev proje ser bikeve. Îro jî ser sosyal medya hinek dîmen hatin belavkirin. Hin ciwana digo çi dibe bila bibe em vê axê bernadin. Ev e şerê gelê şoreşger ev e. Xwedî derketina li destkeftiyên hey ev e. Ku dayikek bêje çi dibe bila bibe ev der bedêlê wê çi bibe bila bibe em vê axê bernadin. Ev gihaya astekî herî jor yanî astekî ku çi dibe bila bibe ev şoreş wê ser bikeve. Dewleta Tirk heval Remzî jî anî ser ziman ku krîzekê jiyan dike. Dixwaze bi rêya şer xwe ji vê krîzê xilas bike. Dewleta Tirk gihaye astekî ku çareserîn tune tenê şer bike. Şerê vê fikr û felsefa min got ya rêve ya Rêber Apo ya ku niha Bakur Rojhilatê Sûrî tê pêk anî. Dixwaze wê na hedef bigirî. Ema nikarî. Ji ber wisa bi hemû hêza xwe, bi hemû hovîtiya xwe êrîş dikî. Yanî êrîşekê dijî urf û adat û teqalîd û hevpeymanên navnetewî giştî ye. Yani tu ji heywana bigire heta hatin hedefgirtin. Ev tê wateya ku êrîşekî qirkirinê di astekî pir mezin de tê meşandin. Hinek Heval Remezan anî ser ziman ku tenê belkî zirar bidê ser êrîşên tekoşîna dijî DAIŞ. Ew milekî wê pir basît e ama milê herî mezin ku niha qirkirina gelê herêmê ketiye holê. Dixwazin gelê herêmê hede qir bikin ji holê rakin. Yani ji ber zanin ku yek mabê di Bakur Rojhilatê Sûrî de ev proje wê ser bikevî. Û bi ser ketiye yani çiqas êrîşî bike bi ser ketiye. Ruxmê ku heta niha dinya qada dinyayê giştî jî wisa vîn û îrada vê herêmê wek rengekî siyasî resmî nabînê lê ema her kes jî îtîraf dike ku vîn û îradek li vê Bakur Rojhilatê Sûrî heye û ev vîn û îrade fikrê netewa demokratîk temsîl dike û ser dikeve. Û ev fikir roj bi roj Di cîhanê de tê belavkirin. Ji dema ev qas hovîtî tê kirin, ji dema ev qas bêdengî ji beramberî va hovîtiya tê meşandin. Lê dîsa ez dibêjim şerê ku li Bakur Rojhilatê Sûrî tê meşandin û şerê ku gelê Bakur Rojhilatê Sûrî temsîl dike şerê wekhevî ye. Şerê parastina mafên gel e. Şerê însaniyet û mirovahiyê tê meşandin niha. Ev gerek her kes xwedî lê derkeve. Rojnamava dest serî de gel, welatparêz, dayik, jin, ciwan her kes ji milê xwe ve gerek xwedî li vê li va destkeftiya derkeve ji ber ev destkeftî ev rêveberî rêveberiyekî ku di serî de mafên mirovahiyê giştî diparêzî. Dewleta Tirk hebûna xwe ser qirkirina gela ava kiriye. Ser qirkirina Ermen, Kurd, Çerkes ber nozdehê Kanûnê salvegera komkujiya Meraş bû. Gelên Kurd ê Elewî bû. Dewleta Tirk niha dixwaze serdema nû de ser qirkirina gelê Bakur Rojhilatê Sûrî ne tenê gelê Kurd, gelê Ereb, gelê Siryan, gelê Çerkes careke dî xwe bide jiyankirin. Lê di baweriya min de ji ber ku em jî şahidê wê ne, dewleta Tirk nema karê bi vî rengî xwe bide jiyankirin. Ev êrîşê wê ser nakevin. Çiqas bibê? Min got ji 2017 ve bi hemî hovîtiya xwe ve, bi ordiyên xwe yê şer, balafirên xwe yê şer, teknolojiya herî mezin êrîş dike ema nayê şikanandin. Nikare vê vîn û îradê bide şikanandin. Ev min got jî dema ku şoreşek ser fikr û felsefeyek ser ramanekî azad were avakirin tu nikarî têk bibî. Ev ya Bakur şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî ser vê fikr û felsefê hatiye avakirin. Em li Misir wek di bin navê sloganên em bêjin şoreşa gela de şoreş darke demekê de çûrûska wê têk çû. Li Sûdan niha şerê ordiye şerê desthilatdariyê dest pê kiriye. Libnan ev çend sala krîz tê de ye nikarin heta niha jî serokê Libnan nehatiye hilbijartin. Yani ev hemî krîzên yani şerên ser ku ser desthilatdariyê ama şerê Bakur Rojhilatê Sûrî ne wisa ye. Gelê Bakur Rojhilatê Sûrî şerekî wisa temsîl nekiriye şerekî wekhevî, şerekî însanî, şerekî civakî ku vîn û îrade her kesî tê de temsîl bike. Niha di dinyayê de her kesî got Ermen tune bûne. Ama di şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî de careke dî Ermen, Suryan bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi kulturê xwe xwe dine diyarkirin. Kurd eynî wê, Ereb eynî wê. Yanî her kes pev re jiyan dike. Di tu qadê Rojhilata Navîn de niha wisa nehiştine tiştekî wisa werê jiyan kirin. Ji ber hingî nakokî nava nava de hatine avakirin. Ev nava de ava kirine. Niha tu derbasî saziyekê dibê, tu dibînî Kurd, Ereb, Siryan, Ermen, Tirkuman hemî pev re. Karê xwe birêve dibin, jiyana xwe birêve dibin. Belê Ekrem biborîne ev mijar gelekî girîng e ji xwe demê pêş demê li ser wê rawestin. Lê ji ber ku demê me kurt e em ê dîsa ji Remzî Kartal. Birêz Remzî em dixwazin hema bi kurtasî hûn peyamên xwe di dawiyê de bêjin. Em taybetî dixwazin gelê me hêvî baweriya xwe bilind bike. Bi rastî jî şoreşa Rojava îro ne ku tenê ji bo Rojava giştî mirovaya pêşketê re bûye hêvî. Çar dorê dinyayê ew şoreş belav bûye, deng vedaye. Êdî kê çi bike, dewleta Tirk jî destpêkê çi bike, ev şoreş kes nikare viya bitevnîne. Ji ber vê yekê jî li plansaziyeke mezin heye. Derveyî welat gelê me, tevgera azadî, saziyên me hemû welata de welatên ki Kurd li wan de re jiyan dikin, sazî, komel, federasyon, konfederasyon, xebatên civakî, dîplomasî, çandî, ragihandin bi hemû aliya de kar xebatekî berfireh hatiye pîlankirin. Îdî eva zelal bûye ku çareserî ji bo pirsgirêka Kurd mesele yek parçe nîne, hemû bi hev re girêdayî ye. Ev qada navnetewayî jî hemû bi hev re tê meşandin. Bo Rojava jî, bo Bakur jî, bo Başûr jî, bo Yekîtiya Netewayî jî, bo şoreşa Li ser bingeha azadiya jinê, şoreşa civaka demokratîk a ekolojîk hemû aliya de ev kar xebat tê meşandin. Hêviyê me jî mezin e. Em dixwazin li dawiyê de taybetî ji bo gelê xwe bêjin, ji ber van êrişa bira kesek moralê xwe rav neke, bira kîna xwe bilind bike, bira hêza xwe mezin bike, hêza xwe ne baweriyê û serketinê mezin bike, xwe tanzîm û pîlan bike. Em ê ser bikevin, ser vê esasê ji bo gelê me yê Rojava, ji bo her kesê serkeftinê dixwazin. Belê Remzî Kartal hevserokê Kongra Gel ji Ewropayê, herwiha hevserokê PYD'ê li Hesekê Remadan Fettah, herwiha ji stûdyoyê rojnamevan Ekrem Bereket hûn bi me re amade bûn em spasiya we dikin. Belê temaşevanên me Li vê derê em digihêjin dawiya bernameya xwe lê dixwazim bi bîr bixînim. Ji xwe ji saetên sibehê ve dewleta Tirk a dagirker bi balafirên xwe yên şer êrîşî bi taybet bajarê Qamişlo Bakurrojhilatê Sûriyeyê dike. Di van êrîşan de navendên xizmetê dike hedef. Ji vê sibehê ve û heya niha di van êrîşan de 8 Welatî şehîd bûne di nav wan de jî du du jin in. Ji xwe berpirsê navenda ragihandinê yê Qesedê Ferhad Şamê gotibû ango tekez kiribû ku ew ê ji bo parastina gel ango di parastina gel de berdewam bin û di çarçoveya parastina rewa de tevahî bersiva tevahî êrîşan bidin. Li vê derê em digihêjin dawiya bernameya xwe her şad bin.